Karkerên demsalî her çend xwestek û xeyalên wan bi cih neyên jî dest ji keda xwe ya bi wate bernadin. Li bajarên ku qet nas nakin, zevî û zozanên xwe ji xwe re dikin wargeh, jin, zilam û zarok bi hev re li gel hemû zext û pêkutiyên li dijî wan xwedanên xwe diherikînin axê. Ev malbatên ku di salên nodî de gund û warên wan ji aliyê hêzên dewletê ve tên şewitandin, neçar dimînin koçê bajarê Mêrsînê dikin. Heloka mezin û heloka çûçik. Bi sebeba çi em hatin vê derê? Em li welatê xwe bûn, em li Mêrdînê bû, em li Şêbê bûn, Baxlî Dêrikê yê Dêrika Mêrdînê. Pezê me hebû, rezê me hebû, îşê me baş bû. Em ji xwe li wir jiyan dikirin. Îdara me dibû yanî baş bû û di doxsanûçê de di nod û sisiya de di nod û sisiya de gundê me şewitandin. Em wî çaxê ez rabûm Qiziltepe. El Qiziltepe min ji xwe dîwar lê dikir. Zarokê min kar jê nedihatin. Min wî çaxê min dîwar lê dikirin. 13 sala li Qiziltepe min dîwar lê kirin. Îdara min bi wî hawî min derbas dikir. Û piştî zarokê min mezin bûm pê ve zaroka gomê ji xwe herin em ê herin Mêrsînê sera çêbikin. Mêrdîniyê me jî hatibûn. Li vir sera çêbûbûn. Em hatin vê derê karê sera ev bacanê sor me danîn. Sale em hatin her du salê ewilî hebikî îdare dibûn. Bacan wê çaxê îlaç zêde nebuha bû, gubre zêde nebuha bû. Her du sala me îdara xwe hebkî dikirin û hergî çû gubre buha bû û îlaç buha bû û şitil buha bûn. Ev şitla avan bacanê reş a niha me vêya bi du baxnot û 700 qurşî 70 qurşî me kir yanî bi 2 milyon û 700î şitla van bacanê reşê ya şilîne û ê sor jî em dikirin bi 600 700 arasî em şitlê bacanê sor dikirin û kîla wan a niha em dibin halê 50 qurşî diharin. Destê me 50 qurşî ye hema li ser dezgeyekî goşxwer bikire feqîrî nika bikire bi wan ji wan re bi baxnot û nîveke yanî bi milyon û nîvkê ew dikirin ji bo xwarina xwe. Ana ê me jî ê sor hîna çê nebûne. Em diharin cem beqal ê me ya sor hîna sor nebûn gem bixwin em diharin cem beqal 2 milyon û nîva em dikirin. Navê min Cemal e, paşnavê min Gören e. Em ji Dêrikê ne, Dêrika Çayê Mazî, Balî Mêrdînê ne. Em di 93 de em rabûne, em çûne hêla İzmirê, Manîsa. Her neyse bütün qezayê wê em geriyane. Em şolêne li ormana, li pembo, li çapa pembo em giştî geriyane. Em gelekî ezilmiş bûne, em gelekî çîk bûne. İca ji wê çîkê em hatin di 2005 de em hatin em hat Mêrsînê. Em hat Mêrsînê me em ewilî ketin ortağiyê. Ji ortağiyê em derbasî îcarê bû. Ji îcarê me demir qurmîş kirine. Seracılık çawa çêdibe? Di di duquzincayê de di duquzincayê de seracılık tê fîdana em nûh dişînin. Duquzincayê bîrê wê de. Di em çi dikin em heta niha em pelê wan jê dikin em doleme dikin em wa dikin em gubre dide em îlacê bi damlamayê. Giştik damlama sistemî ye. Ji ji wî hawî can pelê binî jê dikin. Bacan sor dibe em diçinin. Em dibin halê komsoncî hene. Komsoncî %15 %16 jê hiltîne. Zerîatçî hene. Ew jî eynî gubre %100 zem e. Yanî tiştê em dikin carna xwarina me û zarokê me jî namîne yanî. Gerçekten jî namîne yanî ha. Çimkî gubre pir buha ye. Yanî hem komîsyon û hem gubre û hem zerîatçî her tişt jê darê yanî. Di ocax di ocax 24ê wê de vana gözlük e. Yani cara ewilî em dişînin. Cara du da di ocax 24ê wê de em dişînin. Zarokên wan ên ku naçin dibistanan jî di vê xebatê de piştgirî didin keda dayîk û bavên xwe. Dayikên ku bi saetan dixebitin di heman demê de di navbera nîvro û saetên êvaran de jî ji bo xwarin û vexwarina malbatê kedeke din didin. Wekî bi sedan karkerên demsalî, karkerên ku li Mêrsînê bi kedeke bi wate ji xaka wekî çolê hilbirînê pêk tînin jî li gel zextên ku dijîn berdêla keda xwe bi dest naxin. Navê min Helîmê ye. Helîm Guren. Û ez şêwî ye ji Dêrka Çayê Mazî hatiye. û em ji şêwê re bû em hat Qiziltepe em Qiziltepe em hat 13 sala qezê me ji qezê em re bû hat vira em ji xwe vî îşa dikin. Em vî îşa jî em saet di şeşa de û dikev nav heta nîro nîro pê em saet di da derdikevin yekê derdikevin îş olera qem em herkî dibetil em di her malê nanê xwe dixwe û em tê. Û em heta şeşa hefta em ne erd dişuxulin û tiştek jê nayê em dikin jî em dewa mî deyndar e. Û kîlo bi kîlo di da bi yekê dar û yek û nîvê yê ev tişkî em soba dixe erdê em şev da dide. Em mêşa hormon dikin û wekî dinê jî ev karê me ev em ê çi bikin. Navê Melesê Melesê Guren şeveqê ez radibim ser xwe saet şeşa de ez radibim. Zarokêm di her mektebê staştê hazir dikim. Ew dor darem ji xwe re hazir dikin. Bi saet hefta dikev nav serê. Em îşê behcana dikin. Heya nîro em tê firawînê çêdikin. Em firawînê dixwin. Em heyanî êvarî heyanî saet pênca dixebitin. Em pênca tê malê şîvê çêdikin. Jê pê dibin êvar em vedikevin. Em sibê radibin dîsê werê. Dibi ziftan em sova dadin, heya sibê em ber sova disekinin. Em a qurmê wanî davê sovan ji bo qira lê nexin. Ji bo dihonê çê dibin em diçinin, em dikin qasa, em bar dikin dibin halê, em dibin difiroşin, em nizanim çi diherin, erzan diherin. Her ro îşê me ev em heşt neh meha em karê me ev em dixebitin, em hîç malê namînin. Wela em dahîm deyndar in, Xwedê têra nanê me namînin, îşê me wanînin. Em naylona çêdikin, em eteka çêdikin, em fîdana diçînin, em doleme dikin, em pelajê dikin. Îşê me wanî yanî. Êvarî em radikevin, zilam radibin soba dadidin, sobê me ji wan ne erd de ye. Em jî ro kar dikin, zilam jî dikin, teva me em gişî vî îşa dikin. Û dewa mî jî em deyndar heye kîlo bi çi be em nizanin. Kîlo bi du da diherim yekê ye bi du pêsidî ye çarsidî ye awanî ye. Em du mest û mal tînin deynê xwe xelas nakin. Em salê du du meha diherin Îzmîrê û em ji Îzmîrê car tê em vî îşa dikin. Em ji xwe di her car di behcana eynî îş. Em ji xwe îşçî olarak diherin. Wekî dinê çi. Na na tişkî din jî nake. Hew behcan karê me behcan em diherin Îzmîrê jî behcan û tirî ye. Û em tê vê re jî karê me becan, xebata me becan û em dikin jî kîlawan way belî zaten kîlo pêsirî mîlyonkê yê awanî yê. Piştî goyê me derkeve hefsirî, heysirî û milyonkê diherin. Yanî heqê fîdana xwe û gubrê xwe mesrefa xwe dernaxînin. Yanî ji niha wa de her ku dihere gubre buha dibe, îlaç buha dibe û her tişt buha dibe. Û artık ji niha wa de em ka çawa bikin nêta min jî ez dev jê berdim. Yanî ez dinerim her diharî îdara me nema pê dibe. Îsal dilê min heye ku ez jî dev jê berdim. Artık em ji xwe re bi çi îşî bigirin ew ya baxlî qizmet e. Û ev demir jî ev sera jî tev me qurmîş kirine. Çaxa ku ê xelkê bûna demir û sera û giştik. Îcara wî sê milyonî bi dolma wî. Û aniha me qurmîş kiriye, em sadece îcara boş tarla didin. Demir memir giştikê me ye. Erdê boş ê xwediyan e, ê ereban e. Me îsal me îcara wî me serê dolimê heysid daye. Boş yanî erdê boş, erdê vala me heysid daye îcara wî. Ev van becanê me tedî çawa becan in. Her yek çawa ye. Mere dibe ku xweda û mere lê binerin. Mere tu dibê piyasê tu dave halê 50 qurşî yê kîla wan. Yanî mesrefa xwe dernaxîne. Şitla wî 2 milyon û 700 hezarî ye. Hema kîla becanê wî bi 50 qurşî diharin. Di destê me de û Îstanbul jî didin televîzyonê barbarê wan in dibê em nikarin ji xwe kîlakê bikirin bixwin. Ev em tabê dibînî ê got tabê dibînî tişkî jê naxwe. Ê got tabê dibînî serê sibê dem radibin hefta dem dikevin nav hetanî mixurbe. Em çiqwa tab dibînin em tu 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 fêde jê nakin. Ê goş xwe li ser qoltixa xwe rûniştîne. Em ê bibin halê bi 50 qurşî dide li Îstanbul bi 4 milyona jî mistan wan nakeve. Kay jî em çawa bikin em vêya ancak zanin. 24ê pêv em diçînin eynî wek vana bi damlama tê tê avdan û tê tê çîkirin. Wer hasilên pelên wan jê dikin becan sor dibe em diçinin di hazîran wan bêşê wê xelas dibe. Di wira dîca em se em gişî temîz dikin. Du meha çî em betal dimînin temîz dikin navê. Em cot dikin, em neylon dikin, em îlacê bir didê, erdê tedawî dikin. Jê pêvtir bi vî hawî yanî gerçekten jî karê em dikin ji ber mîsala niha kîla bacana bi milyon nîvekê ji here anca heqê gubre û îlacê û û heqê çikê wê derxe tiştek ji me re namîne bi zorê bi zorê em pê xwe yanî xwarina me bi zorê dibîne yanî bima baş bû yanî ew jî. Ji ber wî hawî em surekî di kirê de ne kiriya erd jî kiriya erdê kirê îcara wî bi sê milyon sê sê heta sê nîva distîne îcara salekê ha na du sala yanî salekê tu vî erdê îcar bike bi sê milyar nîv pere ye de îca şeş milyar heqê îlac û gubre lê dare ji dolimekê pir tu bifiroşi du mewsima yanî ji vana vê cara ewilî û di ocaxê jî cara duda. Di cara duda jî di bi her du ca 15 ton behcana jê bê. Kîla wan bi milyonekê here hîn dike 15 milyar. Zaten 15 milyar lê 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 dare. Bi her du ca bi gubre û bi îlacê. Gubrekî pir aşırı derece bi, bi gubre çêdibe yani. Ne bi gubre bi hiç e, behcan çê nabe yani. Yani gelişmiş nabe. Çünkü mezin nabe. Organîk û bilmem zehêr û em tavênê ji bo bo beyaz sînekê ji bo qurt ji bo qurta tûta çêbûye. Tûtak çêbûyî îlaca wê em didê bin du sê milyar pere tune ye. Ji wan vê tûta Îsraîl îlacî em qulanmiş dikin. Toxim e, fîdan e. Fîdanek anha bi 700 800 banotî ye. Fîdanek tenê bi heysidî yanî bi 800 banotî. Bin heysidî tune. Torbê gubre 140 150. En gubrê pîsî adî bi 120 130 ye. En gubrê pîs yanî ha. En gubrê teyke torbê wî 25 kîlo ye.